Di nava vê xeleka xwe de em balê dikişînin li ser sala xwendinê yano li bajarê Amûdê. Bêhtirî xwe me bajarê Amûdê girdist nava bernamecê xwe de. Ti kelûpelên xwendekaran çawa îsal dibîne. Daliyê qirtasiya te bi taybet ez balê dikişînim ser. Îsal nirxê wan ji aliyê cewdê tê de, di aliyê başbûnê de tu wê çawa dibîne? Bi rastî em bên vekî feqiya dodar pargo tek destpêka salê de wextê me ku xutasî me dikirî zarokar û ji xwe îsal feqiya dodar par 15 bû îsal va 11 mesela belkî feqiya serê jî hebe lê ku buhabûn dîsê heye ke millet ke em bêjin malbatek ku sêça zarokê wan hebe rastî giranî ser wan be ji ber goana em bêjin xutasiya zarokekî qunagê seredayî de merhela ibtîdaî de yani zarokê ku refê yekî refê heta refê sêsiya yani kêmanî 150,000 jêr divê ev em bêjin maeda ji gocilê xwekî yani tev em bêjin çente, defter, leynûsê, peynûsê yan tişt mişewlo mag êgo ji refê 56 yani kêmanî di 150,000 jêr divê her qunagê mesela em bê navîn merhela edadî ji xwe ja bihatir dibe ja we jî ji başxe jî cil ev rastî ana em bedlikê got merhela ibtîdaî yani par 80,000 85,000 bû yani bedlikek ku yek sêça zarokî hebe kay çav mesela rastî giran e wextê ku me ji malbata digot me ku yani ev jilana bûnê ijbarî dûm bikirin mesela bi rastî gelek azî dikirin ji ber ku hinek ku yek sêça zarokî hebe îja rastî me jî alîkarî wan dikim me got carê jekî bikirin her 15 roja her mehkê jî yekî bikin heta gon xelas bikin bi rastî ji ana ja mesela em bê qunagê navîn qunagê amadayî amana ji ciwan giran bi rastî bihatir e îja zehmet e Baş çend zarokê te dirin be tên haka? ana sê zarokê min in ji xwe di zarok di qunagê seredayî de nin û yek ji wan ji bo yê hefta qunagê navîn Wê çi qîs ji war gerek got her sî zarok sala xweniya xwendinê bi dawî bikin. bi rastî ana li gor cilê wan û li gor qutasî wan em bêjin kêmanî milyonê jêr divê bi rastî yani giran e kewk mamoste mesela em bên fonî wî milyonkê distîne milyonkê ra bi wan bide bi rastî giran e